Destana Kawayê Hesinkar. Çima navê Kawayê Hesinkar bû? Şahekî zordest, zordest, zordest hebû. Navê wî Ezdehak bû. Ez im Ezdehak, şahê Împaratoriya Asûran. Ya hekîmek Luqmanek tiştek nedît çi derman ji xwe re. Ax! Weled la weled. Ax! Ax! Gelî pasvan û bijîşkên koşkê! Werin bi şahê xwe ve. Êşeke dijwar li min peyda bûye. Werin ji vir çareyekê bibînin. Ax! Kermik şahê min, çi bela ji heye min hate şahê. Şahê min, min çareyek ji te dîtiye. Çareya te çi ye? Çareya min mejiyê du xortên ciwan di sibehê û êvarê li birîna xwe kir. Wê çaxê tê ji êşa xwe rehet bibe. Temam, ez biryar didim her roj serê du ciwanan bê birîn û niha mejiyê wan bikin derman û milê min bidin. Vir de, wir de, xelk ketin tayê de, xelkê vî gundî ketin tayê de. Ka ya bo em çi bikin, em çi nekin? Hero lawkî me dibin, hero serê lawkî me jê dikin. Roj derbas bûn, ciwanên gund nêvî li nêvî ketin. Pirrê wana hatin kuştin. Lê rokê ji roja yek ji nav xelkê derket navê wî Kawa bû. Kawayê? Hesinkar. Navê wî Kawayê Hesinkar. Kawayê Hesinkar çi kir? Kam bibînin bê çi kir. Kam ê çi bikin? Ciwan neman. Xortê me giş şer jê kirin. Kam çi bikin? Çi çare ye? Çare çi ye? Em ê kengê ji vî bêbavî xelas bibin? Waweylê, waweylê, xort nehiştin law, kam ê çi bikin? Xortê me qir kirin. Çareya we cim min in. Çare çi ye? Min planek danî. Ge ez bi ser ketim ez ê agir li serê kelehê pêxînim. Hêviya min Xwedê em ser bikevin. Wêja bi serê me jê kir. Plana Kawa heye. Kawa wê çi bike wê çi neke ji bo gez dehak bikuje ka em binerin hela. Kawa lawkê xwe anî law. Şahê min. Min bi destê xwe lawkê xwe ji te re aniyê, ez ê serî jê kim û mêjî wî bikim derman ji bo te. Kawa wir valî, Kawa, Kawa wir valî, wir valî. Tu mirovekî çeleng î. Tu pir hêja yî şahê min. Spas dikim. ساڵی تازەیە نەورۆزە هاتەوە جێژنێکی کۆنی کووردا بەخۆشی و بەهاتەوە. ڕۆژهەڵات لە بەندەنی بەرزی وڵاتەوە وا ڕۆژهەڵات لە بەندەنی بەرزی وڵاتەوە ڕەنگی گوڵە ڵاو گەزیزە شەبەق شەوقەداتەوە ئەم ڕۆژی ساڵی تازەیە نەورۆزە هاتەوە جێ کووردا بەخۆشی و بەهاتەوە.